أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevana behsa heqê îşçiya bikin. Rabûne gotine efendim yekê Mayîsê yekê Gulanê îda îşçiya ye. Peki şika min erin îşçî çi dikin? Kî heqê wan dida wan, kî heqê wan nada wan? Yani îro kinî wî em di xanî da rûdinên bi xêra îşçiya ye. Em li xanî rûdinên wan xwarinê ku em li mutfaqê tînin, firingiye, balîcane, îsote bi xêra îşçiya ye. Meyvê ku em dixwin porteqal e, mandalîna ye, hinar e wesayîre van dinê dinê bi xêra îşçiya ye. Zivistanê ka wek em soba xwe pê dixin, em êzing davêjinekê, em komir davêjinekê bi xêra îşçiya ye. Li bajara xaniyê qalûferlî gava germ dibe bi xêra îşçiya ye. Soqaq ku paqij bin bi xêra îşçiya ye. Îşçî paqij dikin. Û wekî dinê çi were hişê me, çi were hişê me em em zanin ku bi xêra îşçiya yê ku îşçiya dikin. Mêrik zengîn e, dibe ez xweyê fabrîqê me, ema ne ji îşçiya ve fabrîqe tune ye. Bi xêra îşçiya fabrîqe dişxule. 10,000 îşçî dişxule li derê. 3000 îşçî dişxule. Mêrik pembû da tîne, 1000 donim, 2000 donim, 5000 donim bi xêra îşçiya ra dike. Çapa wî îşçî çê dikin. Avdaniya wî îşçî dikin. Mesele ji îşçiya ra yekem gulanê nîne. Mesele îşçî gava dişxule, wî xebatkarî gavak dişxule heqê xwe distîne nasîne mesele ew e ji te. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kî gava îşçîkî li ba we şixulî, xebatkarkî li ba we şixulî hê xweydana eniya wî zone bi heqî wî bidine kî bira kêfa wî were. Gava esas xebatkar şixulî ku heqê xwe send eyda wî ew çax e ew çax. Ema maalesef em îro dinêrin gelek însan hene xweyê fabrîqa ne ya xwe xweyê erdan e û pênc wext jî li meja xwe dikin û tişt bicî destê wan daye û behsa Xweda û Resûlî wê jî dikin, behsa cinet û cehennemê jî dikin. Ema mava mesele tê heqê îşçî heqê îşçiyan a da wan. Di çavê wan de dertîne heqê heta heqê wan dida wan. Hinek hene tişt îşçiya dipirsî dibê wela patronê me li mêj dike. Patronên te li mêj dike ara wî Xweda heqê te dide te nade dibê wela nade min. Heta dide min di çavê min de derdixe. Çavê wî hinek hinek fabrîkator hene çavê wan di heqê wan îşçiya de îşçiya de. Hinek însanê me jî hene nav li xwe dikin, efendim ez filan im, ez bêvan im, ez özgürlükçî me, enzam demokrat im, enzam sosyalîst im, enzam çi me, ema tu li heqîqetê dinêrî qeva îşçî li barê dişxule di çavî de dertîne. Heqê îşçî nadik. Ne demokrat bi vî awayî ye, ne jî dîndar bi vî awayî. Gere ê ku heqîqî dîndar be, Weke ewladê xwe li wê li wan îşçiya binêre, bi xêra wî îşçî nan dixwe. Êk bara demokrat be dawa demokratiyê, biratiyê, wekheviyê bike gere ewil îşçiyê xwe binêre îşçiyê xwe. Însanê ku li îşçiyê xwe nenêre bira neyê ji min re dawa biratiyê wekheviyê neke neke. Însanê ku gava li balê îşçiyê bişixule li îşçiyê xwe nenêre bira neyê ji min re behsa dîndariyê Xwedê pêxember neke yanî. Tu hê li îşçiyê xwe nanêre, tu heqê îşçiyê xwe nadî wan. Çar meh, pênc meh îşçiyê heqê heqê li ba te tu nadê ke yanî. Mêrek li gund îcabinde xanî ava dike, li bajar xanî ava dike, sewax çî tê xanî xanî wî sewax dike heqê wî nade ya. Fayans çî tê fayans çî tê fayansê wî lê dike heqê wî nade ke. Elektrîk çî tê elektrîka wî çê dike heqê wî nade ke. Ne ev e ne ev. Wellahî Xwediyê me teva heye, xwedî îşçiya jî heye, xwedî îşçiya Xweda ye, êk vê dinya çêkirê, êk vê duzenê çêkirê. Însanê ku heqê îşçiya bixwe, Wellahî ve bîllahî û heqê kî dibe bira ve wê Xwedayê Teala çavî de derîne. Îca efendim dibin yek Mayisê îda îşçe îda îşçe îd ne viya we ne viya îd îşçî di zemanê xwe de heqê xwe bisîne îda îşçî ew roje her rû wê îdayî be. Îca em bi van rojan neyên xapandinê. Em van rojan neyên xapandinê. Îşçî gaval ba meşxulî em heqî wî bidinê. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.